Damezrînerên Partiya İnsan û Azadiyê PİYAyê beriya 4 salan xwestin partiya xwe bi awayeke fermî damezrînin. Lê ji wê demê heta niha Wezareta Navxwe ya Tirkiyeyê kaxizê wergirtina vê partiyê ji wan negirtiye. Hemberî Partiya İnsan û Azadî bêhukukiyê pêktîne biryarekî wisa hatibû girtin. Rêveberê PİYAyê ev yekveke binpêkirina heqûqa Tirkiyeyê bi nav kirin û xwestin partiya wan weke hemû partiyan bêpejirandin. Daviyê da İdare Mehkemeya Ankarê biryarekî bi yekdengî girt ku Wezareta Karê Hundir li hemberî Partiya İnsan û Azadî bêhukukiyê pêktîne biryarekî wisa hatibû girtin. Mixabin Wezareta Karê Hundir îtiraza xwe li bölgeyê İdare Mehkemeyê kir ew biryarek ku İdare Mehkemeyê girtiye hatiye betalkirin. Li gorî rêveberên PİYAyê sedema ku Wezareta Navxwe ya Tirkiyeyê nayê li partiya wan ava bibe Ramana Kurd û İslamî ya partiya wan e. Ger PİYA bikarbe vê nêrîna xwe di nava xelkê de belav bike, beşeke Kurdan dê dişûna partiyên rastgir ên Tirkiyeyê de li dora vê partiya Kurdî û İslamî bicivin. بله جو کردواری و کردواریا بدیناری دترسن یعنی ام وقتی ویاد بجن نکو او سیاست کردای آنها دناوی دا دیندارتنن قدرو پارتیا ما اف سی ساله به ودورا دمشینن دولت جی ویاد زانه استخبارات زانه به واجو کی پر کورو دور هيا به ودورا جی د آهنگ کی داتنی روز بروز دی ذهن خو پیش ودبن تکلاتی خو جی پیش ودبن یعنی ان هندک ذهن وان زلاله جی پیش روز راجی جبوی کرد به ودورا هم پار ببن اپیجی مساعدن وقتی ویاد بینه جی ویاد ترسه Di nava sê salên dawiyê de li Tirkiyeyê 37 partiyên ku serî li Wezareta Navxwe ya Tirkiyeyê dane bi awayeke fermî hatine damezrandin. Yek ji van partiyan jî Partiya Serokwezîrê Berê Ehmed Davutoglu ye. Ew jî li hemberî astankirina avakirina PİYAyê heyrî mane. Daxwaziya me ji bûna PİYAyê jî ji bûna partiyê dinê jî ti hebekî piskirêk derne îro bi qedexekirinê em bêjin redkirinê Tirkiye nagije cîkî o piskirêkê Tirkiye jî çareser nabe. Ji ber wî rokî zûtir înşallah biryarekî baş vere danê û ev xusûsî ji holê rabe. Partiya İnsan û Azadiyê diger ku hêj bi awayeke fermî kaxizê wergirtinê ya partiyê ji wezaretê negirtibe jî di hilbijartinên herêmî yên 2019 de bi HDP re îtifaq kiribû û li Erxeniya Amedê şaredariyek bi dest xistibû. Her çi qas nayêlin Partiya İnsan û Azadiyê PİYA bi awayekî destûrî bê vekirin jî li aliyekê de ji derbarê 5 partiyên Kurdî HDP, PSK, PAK, PDK Tirkiye û KKP de doza girtinê hatiye vekirin. Ev jî nîşan dide ku vekirina partiyan têr nake partiyên heyî yên ku bi awayekî vebûne jî divê neyêne girtin. Maşallah dekak Rûdaw Amed.